Abdullah Qavam, doğru haber. Şeytantiya Siyonistê qirkerê İsrail wek dostê Kurdan nîşan didin. Ez hin gotinên dostekî xwe hêja ji were parve bikim. Li gor vegotina wî ezan dihat xwendin û ji bo bigêjim cemaetê ez ji malê derketibûm. Cîranê me ku her tim dihat camiyê jî ketibû rê û dest bi xeberdanê kir. Qise bir wanî ser meseleya Kurdan û bi heraretî got, tenê İsrail ancak wê Kurdan xelas bike. Ez heyîrî mam. Cîran, em diçin camiyê, haya te jê heye gelo tu çi dibêjî? Wî jî wiha ji min re got. Tu wê meseleyê tevlî vê meseleyê neke, heta ber deriyê camiyê ketibûn nav niqaş û gengeşiyê. Di van dem û wextên dawîn de hinek kes gotinên dostaniya İsraîlê di nav Kurdan de bi qestî belav dike. Ev yek lîstikeka bi telûke û xapînok e. Ew çi ye? İsraîl pismamên Kurdanin û li ser vê xizmetiyê ew ê heq û mafên Kurdan biparêzin. Belê, we rast bihîst, zihniyeta ku qaşo heq û mafên Kurdan diparêze vê propagandayê di nav Kurdan de dike. Hewl didin û dibêjin İsraîl Kurdan qebûl dike ku İsraîl wek xelaskarê dostê mutlaq û Kurdan nîşan didin. Ev axaftin ji bo gelê Kurd ne axaftinek ji rêzê û normal e, ji bo wan heqaret e û ev axaftin ji bo siberoja Kurdan telûkeyek mezin çê dike. Ev ne tenê mijarek fikrî ye, ev gotin tinekirin û xwekuştin yanî întihar e. Ji qise û axaftinên Siyonîst İsraîl xelaskarê Kurdan û heta niha ji gotinên Filîstîn û Xeze min eleqedar nake tê gotin tehlûketir e. Ev kesên ku dibêjin qedera Kurdan bi îtîfaqa İsraîlê re rengê kîmlik û nasnameya wan nîşanê me dide. Ev çendake li ser medya civakî vîdyoyên çend Yahudiyên ku li İsraîlê ketine govendê û bi Kurdî de axivin parve dikin. Bi vî awayî propagandayê dikin. Vê yekê jî alamet û nîşaneya dostaniya İsraîl û Kurdan didin nîşandan. Dibêjin ev bi salan e ku zilma ku ji teref rejîmê ve li Kurdan tê kirin wê bi dostaniya İsraîlê bi dawî bibe. Lê fikr û ramanên Siyonîstan ên temel û bingehî ev e ku faydeyê ne tenê ne de Kurdan, tu faydê nade însaniyetê. Ne tenê bi nêrîna İslamî, bi nêrîna însanî jî dema mirov li meseleyê dinêrin vê yekê herkes fehm dikin. Lewra şexsiyeta Siyonîstan wisa ye. Lewra Siyonîst dibêjin hemû însaniyet ji bo wan hatiye xulqandin ku qûl û koletiyê ji wan re bikin. Taybetmendî û xusûsiyeta şexsiyeta wan ev e ku hemû însaniyet xizmetkarê wan e. Lê tu faydeya wan nagêje însaniyetê. Ez Siyonîstên ji rê derketinin ji bo menfaeta pênc xurişê dinyayê bi şewatê dixînin, agir bi dinyayê dixînin. Dema mirov ne bi nêrîna İslamî bi nêrîna însanî jî li meseleyê binêrin, qetlîamên li Xeze û Lübnanê kirine her tiştî didin berçavan. Li Xeze û Lübnanê çi kirine bi zelalî li berçavê dinyayê ye. Hemû dinyayê ev taybetmendî û xusûsiyetên Siyonîstan hîn kirin. Lê digel vê yekê hin der û dor bi qestî govenda bi Kurdî a Siyonîstan parve dikin. Ev yek gayreta Kurdan nerehet dike. Siyonîst İsraîl jî hema pesnêvan kesana dide. Wezîrê Karê Derve yê Siyonîst İsraîl Gideon Sar wiha got, Kurd dostê me yên müttefîkin. Yani ji xwe re li qurbaniyan digerin ku Kurd jî bike nava vê qirkirin û qetlîam û wehşetên xwe. Dibêjin bila Kurd bibin koleyê me. Bi rastî ev kesan jî dixwazin xelkê Kurd bike xizmetkarên van qatilan. Govend gerandina çend Yahudiyan alametê dostaniya bi Kurdan re nîşan didin û Siyonîstan wek xelaskarê Kurdan didin nîşandan.